Mehmet Uzun Wikipedia Mehmet Uzun یکی قانونا پاشینا 1953 لسویرگی رها مرن 11 چریا پیشین 2007 لآمده باکوری کردستانی نویسکارێکی کورد بوو. هەفت ڕۆمان و گەلێک جەرەباندن لێکۆڵین و هەلبەست نویسینە و وەشاندنە. هەلبەستێکە ویە درێژ بە ناوێ دەستانە عەیگدێکی ji layê hunermend Ciwan Hacoyê ve hatiye strandin. Mehmet Uzun tenê bi Kurdî nanivîse, gelek berhemên wî bi zimanên Tirkî û Swêdî jî nivîsîne. Îro hinek kes wî wekî serkêşê romana Kurdîya modern dipejirînin. Her çi qas ew cihê neqaşê be jî, bi taybetî hejayiya romana Ziya Evînê û Ronî Mîna Evînê darî Mîna Mirinê gelek berçavtir e. Ji xwe ev her du berhem bo zimanên biyanî jî hatine wergerandin. Jinenîgarî Mehmet Uzun li sala 1965 li gundekî Swêregê ser bi Rihayê hat dinyayê. Ji ber xebata wî ya nivîsîna bi zimanê Tayîkê çend caran ji aliyê desthilata Tirkan ve hat zindankirin. Her ji ber wan gefên li ser jiyana xwe li havîna sala 1977 ji Tirkiyê derket û heyameke dirêj li Swêdê ma. Ew endamekî çelengê Penê ye. Penê û Yekîtiya Nivîskarên Swêdê ye. Wî li sala 2001 xelata Torgnî Segerstedt wergirt. Ew li sala 2005 vegeriya Tirkiye û li Stenbolê ma. Li dawiya wê salî 2005 ji aliyê Wezareta Rewşenbîra Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve li Hewlêra paytext hat xelatkirin. Lê mixabin ku li 29 meha Gulana 2006 hat zanîn ku tûşê nesaxiya girana şêrpenceyê bûye. Li destpêkê ew li nexweşxaneya zanîngeha Karolinskaya li Stockholmê Swêdê hat nivandin. Ev ji bo çareserê ber bi Amerîkayê jî hat şandin. Berî nesexkeftinê Mehmet Uzun mijûlî nivîsîna romaneke nû bi navê Hêviya Awberûçî bû. Mehmet Uzun di 11 çerya pêşîna sala 2007 de di saet 2:11 li Amedê ji ber nexweşiya xwe çû ser dilovaniya xwe. Berhemên wî Mirina kalekî rind duyemîn romana Mehmet Uzun e. Sala 1987 de ji weşanên Orpheusê derketiye. Mehmet Uzun vê pirtûkê ji bo bîranîna cegerxwên nivîsandiye. Rojek ji rojên Evdalê Zeynîkê di sala 1992 de ji aliyê Mehmet Uzun ve hatiye nivîskirin. Ev roman li ser kevnşopa dengbêjiya Kurdî hatiye nivîsandin û awazê dengbêjan digihîne me. Çavkanî gelek spas ji bo ku ez guhdarî kirim. Xetirê we. Ev jî berhemên Mehmet Uzun'in. 2. Nivîskar Mehmet Uzun şêve roman Ziman Kurdî dîrok 1984 Rûpel 220 mirina kalekî rind hawara Dicleyê û gelek berhemên wî hene hûn dikarin li ser Wikipediya azad bibînin. Ji bîr nekin ku beşdarî kanala me bibin. Xatirê we.